باش ئەچینە ناو کۆبانێ ڕۆژنامەنووس ڕەدوان بێدار لە کۆبانێەوە ڕەزوان بێزار لە کۆبانێەوە لەگەڵمانە ئەو لەسەر دۆخی مرۆیی لە کۆبانێ قسەمان بۆ کات بەڕێز ڕەزوان ئەم کاتت باش ئەگەر پێمان بڵێ تێسا دۆخەکە بە شێوەیەکی گشتی چۆنە ئەگەر وا دەست پێ بکەین. بەێ ڕەوشە گشتی لە کۆبانی ji alî şer rawestiyaye yanî car caran şer çê dibe hewl didin ku derbasî gundên hewîdora Kobanî bibin. Lê rewşa mirovî di navçeya bajarê Kobanî de gelekî dijwar e, gelekî xerab e. Mîna ku te anî ziman ev bû çend roj ji destpêka dorpêçkirina Kobanî kerebe, elektrîk qet tune ye, av tune ye. Înternet hatî birîne, yanî têkilî miletê Kobanî bi derve qut bûye, hatî birîne. Yanî sitomenî pêdeviyên pêwîst ê rojane ya dawî bû. Çek derbasa Kobanî bibin ti rêyên mirovahî ku derbasa Kobanî bibin da ku pêdeviyên milet, pêdeviyên zarokan, şîr, derman derbasa Kobanî bibin rê tune ye, qut e. Yanî Kobanî di rewşeke dijwar dijî roj bi roj rewş xerabtir dibe. باش هەواڵەکان باس لەوە ئەکەن وەک مانگی سووری کوردی لە شاری کۆبانێشەوە ئاماژەی بۆ کردووە کە پێنج مناڵ گیانیان لەدەستداوە گەر پێمان بڵێ زانیاری هەبێ لەسەرەوەی کە ئەم مناڵانە بۆچی وە چۆن گیانیان لەدەستداوە. نا li Kobanê te li bû ger siyasî yan jî saziyên mirovî tune ye, rê girtiye. Kobanê bi xwe jî sazî û rêxistinên mirovayî tê tune bû ku te xizmetguzarî yan jî tiştekî pêşkêşî milet bikin. Heger ku peyda jî bibin hinek ciwanên Kobanî grûpan ava dikin da ku xizmet kesên hane Koçber yên ku ji ku Reqayê, ji Tebqayê, ji Kurdên Girê Spî yên ku di kampa Tilê Semen de bû derbase Koban bû. Her wiha kesên gundewarê Kobanî yên ku ji ber top û topan riviyane hatine Kobanî hewl didin ku ji bo wan xizmetan pêşkêş bikin lê ti yanî Kiristeyên ku peyda bibin ji bo wan were pêşkêşkirin di Kobanî ji binî tune ye. Yanî Grûp çê dibin? Belkî xurt û ciwanên Kobanî yên Ewropa hewl didin ku ji bo Kobanî alîkarî bikin, peran bişînin. Lê ti pêdevî û pêdevî û keresteyên ku werin kirîn da ku li koçberan yan jî li kesên Kobanî were belavkirin tune ye. Ji ber ku rê hatî girtine ti pêdevî ti tiştek derbasa Kobanî nabe. باش ئێستا خەڵکی کۆبانێ پێویستیان بە چییە؟ یعنی وەگەر چۆن خواردن و ئەو شتانەی کە پێویستیان پێی ئەگا پێیان؟ نا ڕەوش زمستانە بەرفە سوتەمەنی jî nemaye ku ji bo germkirinê yanî bûyera hana tewra dijwar ku vê sibê miletê Kobanê giştî pê êşiya wekî cihan jî dengê me bi cîhanê gihê pê yanî Bûyera ku çar zarok jiyana xwe ji sermê ji dest dane. Yanî misteşfê Kobanî hene lê derman êdî dawî dibe ye. Banga me ji hemî cîhana re heye, hemî saziyên xêrxwaz re hene, ji xêrxwaziya Barzanî re heye ku hewl bidin bi zûtirîn dem riyake mirovahî ji bo Kobanî vekin da ku pêdeviyên jiyanê, derman, şîr bi zûtirîn dem bi Kobanê gihê. باشە لە کۆبانێوە خەڵک ئەتوانێت دەرباز بێت یان خەڵک ئەتوانێت بێتە ناو کۆبانێ؟ کۆبانێ ji her alî çar aliyan dorpêçkirî ye. Yanî hek tevî ku kesin hewl bidin derkevin herin gundên hane ku niha ew kes ketine ke gundên çend gundê kurdan hene ku li li hember taximê gundê ereban in ku ewana carna derbasê dibin ew rêya hemî hatî girtine. Yanî kesên Kobanî nekanin ji Kobanî derkevin nekanin tiştekî derbasê Kobanî bikin. Yanî Kobanî yanî ji hera çar aliyan dorpêçkirî ye ti hewl yanî ti rêyên ku miletê Kobanî yan jî kesên Kobanî yan jî kesên ji derveyî Kobanî derbasê Kobanî bibin ev ji binî qut e. باش ئێستا بارودۆخی جەنگەکە هەموو لایەکە زانین کە چوار ڕۆژە ئەو ئاگربەست هەنە لەوێ ئێستا لەسەر بارودۆخەکە چۆن قسە ئەکرێت باستەوە ئەکرێت تا مانگێکی کە ئاگربەست درێژ بکرێتەوە بەڵام هێشتا ئەمە بە تەواوی بە فەرمی ڕانەگەیەنراوە خەڵکەکە چۆن لەم بابەتە ئەڕوانێت؟ Na agirbest li ser ragihandinê tê ragihandin. Ba dibêjin mehek jî agirbest dirêj kirin lê Wezareta Xaricî Sûrî ya rejîma Sûrî Wezîr Xaricî Esad Şêbanî dibêje na ti agahiyên ku agirbest hatî rawestandin tune ye. Şer li hewîdora Kobanî car caran tê rûdan. Bi topan êrîşe gundên Kobanî dikin. Xelk bi tirsiyeke pir mezin dane. Yanî bibûrîne ez vê dixwazim bibêjim. Miletê Kobanî nabêje leşkerên Ehmedê Şerah, nabêje leşkerên rejîma Sûrî. Tenê ser zimanê wan DAIŞ. Yanî ew bûyerên hane ku li Sahil ber av hate rûdan. Bûyerên hane ku li li Drûziyan li Drûz li Swêda li cem Drûziyan hate rûdan. Ew di di balê miletê Kobanî de ye. Ew di mêjî miletê Kobanî de ye. Ew di bîranîna miletê Kobanî de ye. Miletê Kobanî di wê metirsiyê hane ku ku ev rejîm bi teva we çekdarên hane yên êlên ereban ku berê hatibûn di zîndan yanî girtin zîndana da bûn tevlî DAIŞ bûn ji ber ku bi DAIŞ re reviyan çûn Idlibê çûne Baxozê çûn di we dermerana niha vedigerine yanî milet metirsiyê ku ew kesana carek ew kesana tolhildanê ji navê Kobanî bikin tolhildanê ji miletê Kobanî bikin êrîşa Kobanî bikin Kobanî eger ku zextek leşkerî li Kobanî bibe derbasê Kobanî bibe milet di wê metirsiyê de ku komkujî û heqê wan werin pêk anîn. Kobanî navek bû milet yanî ji navê Kobanî bi tirs e. Yanî ew kes niha ne ku hêza Kurdî ew şerê wan kir û alem ji wan xelas kirin ji ta Baxozê ew kesan niha vegeriyan zîndan hatin vekirin me dîn yanî ser ragihandinê me dîn çawa zîndan têne vekirin çawa mixeyemê holê tê vekirin ew kesana vedigerin tevle leşkerên rejîma Sûrî dibin. Yanî ewana wê ew ê taybet tolhildanê bi heqê miletê Kobanî bi heqê navê Kobanî wê bikine. باش مۆراڵی خەڵک لەوێ بە شێوەیەکی گشتی چۆنە؟ ئەو هێزانەی لەوێ هەن ئەوان چی ئەڵێن لەسەر بارودۆخەکە؟ ڕاستە نا بڕاستی تشێکی تەنێ کو دینێ هینekî moral cem xelkê Kobanî hebe ew e ku hêza Kurdî YPG vegeriya navê xwe, hêza Kurdî vegeriya navê xwe û der vegeriyane Kobanî. Hew yanî ew kesana zarokê Kobanî ne, zarokê Kurdan in. Yanî baweriya xwe bi leşkerê xwe hene, baweriya xwe bi bi hinek bi siyasetmedarê xwe hene. Hêvî hêviyê xwe ji ji Kurdistanê û Serokê Kurdistanê Mesûd Barazanî heye ku piştgiriya wan careke din bikin wek ku 2014 li Kobanî çêbû. Ew hêviyanê gişkî dînin ku hinek moral li cem xelkê Kobanî çêbibe. Yanî Kobanî ez kam bibêjim Kobanî niha rewşa Kobanî niha ku miletê Kobanî jiyan dike rewşa 2014 de ye. Ew bûye rêhana ku cara yekê miletê gundan ji gundan hêdî hêdî derbasê gund gund derbas dibûn heya giştine Kobanî Kobanî hate dorpêçkirin û DAIŞ êrîşê hundirê Kobanî kir ku derî bi zora xwe vekirin û çûne bakurê Kurdistanê. Yanî niha milet di wê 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 rewşê de dijî di wê halê halê de dijî. باشە بەڕێز ڕەدوان وەکو ڕۆژنامەنووسێک کە ئێستا لە کۆبانیەوە لەگەڵمانای بانگەوازی ئێوە بۆ دنیا بۆ کۆمەڵگەی نێودەوڵەتی بۆ ئەوانەی خاوەن بڕیارن چییە؟ یعنی ملەتێ کورد بڕاستی یعنی گاڤا کو دبا ده سالان چوی کو شەڕێ داعش dikirin li ser hemî dezgehên cîhanê yê ragihandinê pesna wan dihat dayîn. Taybet li ser dezgehên yê erebî. Niha em dibîne li ser dezgehên erebî yanî êrîş şerê kurdan dikin, dixwazin rûyê kurdan reş bikin û kesên hane ku li holê bûn wana bi wek merovên hane baş didin xuyakirin. Yanî em dîmenan dibînine. Baga me ji hemî cîhanê re heye. Baga me ji ji însanetî re heye, ji mirovetî re heye. Ne ji kesên hane ku bazirganî li ser kurdan dikin, mîna ku li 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 îtîfaqiya ku li Parîsê hate kirin ku bazirganî li ser kurdan bû. Baga me ji kesên hane însan, ji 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 saziyên rêx saziyên mirovahî re, ji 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 cîhanê giştî re ku Kobanî kurdan biparêzin. Kobanî ber ve Cencewîs ber ve mezdareke mezin dare. Kobanî eger ev derbasa Kobanî bibin mîna ku min gotî wê tolhildanê ji navê Kobanî bikin. Ji ber wê yekê em ji hemî cîhanê dixwazin ji Kurdê her çarparçeyê Kurdistanê, Kurdên Ewropa ku nesekinin, berdewam bikin. Yanî hewl bidin ku Kobanî biparêzin. باش بەڕێز ڕەدوان بێزار ڕۆژنامەوان لە کۆبانێوە لەگەڵمان بووی زۆر سپاس بۆ بەڕێزتان.